Li gelek navçe û bajarên Bakurê Kurdistanê, şer û alozî berdewam e û rojane artêşa Tirkiyê bi bahaneya hebûna gerîlayên PKK bajarên Bakurê Kurdistanê topbaran dikin û her diçe rewşkan baxtir dibe. Li navçeya Gevere ya Colemêrgê, Nisêbîna Mêrdînê û Silopiya Şirnexê, jaliyekî ve operasyon û jaliyekî din li gerîna navmalan de û şer û pevçûn herûsa topbaran jî didûme. Li navçeya Gevera Colemêrgê ku ji 13 Adarê ve qedexeya derketina derve hatiye ragihandin, li navçeyê operasyon berdewam in û li gor welatiyên derdora navçeyê ku şev û roj dengên teqîn, gule û topbaranê qutnabin û taniha ji ber operasyonên artêşa Tirkiyê, malên gelek welatiyan jî hatine wêrankirin û gelek sivîl jî bûne qurbaniyên topbarana leşkerên Tirkiyê. Ji aliyekî din ve li bajarê Nisêbînê jî yê bi ser parêzgeha Mêrdînê ve û piştî ku di şeva borî de dibistanek û navendeke tendurustiyê hatibû şewitandin. Operasyonên hêzên taybet yên artêşa Tirkiyê bi bahaneya hebûna gerîlayên PKK berdewam in, bêyî ku encamên şer û topbaranê werin naskirin. Ji ber ku ev 33 rojên ketin û derketina derve li nava bajêr qedexe ye û bi awayekî baş nayê zanîn ku li navçeyê çi diqewûme. Hevdem li navçeya Silopiyê jî ya Herêma Şirnexê û di heyama qedexeya derketinê de tê gotin ku operasyon hatine rawestandin, lê li gorî tevgera li navmalan ku operasyonên artêşa Tirkiyê hîn berdewam in. Her wisa li Silopiyê ku ji 5 Nîsanê ve qedexeya derketinê hatiye ragihandin, tê gotin ku artêşa Tirkiyê bi beldozeran avahiyên sivîlan wêran dikin. Di heman demê de li gorî medyaya Tirkiyê ku ji ber şer û pevçûnên vêdawiyê bi gerîlayên PKK re, dewleta Tirkiyê gelek kuştî ji artêşê daye. Berî niha jî hatibû ragihandin ku bêtirî 1000 endamên tîmên taybet dest ji karkişandina xwe dane aliyên peywendîdar, lê wan bersiveke negatîv wergirtin û tê zanîn ku gelek leşker di artêşa Tirkiyê de naxwazin bi PKK re şer berdewam bikin û ew dixwazin dest ji kar berdin.